Weke ew gelekî şoreşgerê hazir bûne li vê derê û quwatê hatî li me va. Em gelek memnûn in ji vê quwata hatî li ber me ve sekinîn. Em ser bajarê xwe dikin. Niha ez wahid min nasim ez qîca min 11 sal emrê wê ne. Ez sefa pênca ibtidaiya hîca girtin û berê. Ev çar heyve hîca ma winda ye. Em heta niha li vî quwatê eskerî û li hikûmeta xwe sekinîn û îhterama hikûmeta xwe qanûnê dikin. Em tu muşkile nakine. Hey wan îhterama vê qanûnê nekir, vê hikûmetê vê quweta hatî nekir. Allah şahid em bi eşayîrê kemine kirkeyek de û yê birîn bereqeş bizanimin ev Rabbil Alemîn ev bê ser nêva me wan kuştin û malmîratî têne çêdibê û ji ev roj paş me qîça xwe divê. Ev saxiya xwe me qîça xwe divê. Û vera na ev ê hatî jî nehatî jî vera ji me bizanin vera qanc bizanin ew jî bên telba xwe bikin û netirsin. Û tirsikî ji vê kê re nabe ne telba malê dinê lê kin ne telba ama ku dolara li wan kin em telba zarê xwe li wan dikin û em telba qanûnê lê kin. Zarên me bitirsin û sibe bibin hidûda vekin û hidûda re derbasî xaric bikin em qebûl nakin hidûd bi saxiya me vebin. Ev hidûd em qebûl nakin ev hidûd bi saxiya me vebê. Ev hidûd kêm nayê ev vebê. Zarên me niha windane sibe hidûd vekin ji pir heta Îranê hidûd bila dikin. Wazî memnûn. Saet xweş, gelek memnûn in em ê legel vê derê hadir bûyîn. Rastî sê paş wan hadir nebûn heta tehdîda nehatina zarokên wan heta mal û nemanê ew zarokên wan neyne mal û mal venegerin. Îro jî ev ê heta hadir bûyîn teswîrê zarokên wan ê digirtî el qasir vena îro el hadir in û aliyê dîtirê jî divîn mecmûek rabûya ji aliyê pkk û divîn hidûdê Iraqê bête vekirin ê nêva Iraqê û Sûriya weke sala 2014 dîsa îbadêt Êzidiya ji aliyê ê van tendîmatên Irhabî bêne çêkirin.